16 17 16 Hûn heme bi xêr hatin. Ez bi navê malbata Şehîd Wedat li dere amade me. Vekirina evê momentê di nav de 551 şehîdên rojnamevan tê de hene. Parêzerên heqîqetin di navenda Silêmaniyê de hatiye vekirin. Me jî dixwast em bi navê malbata Şehîd Wedat seredana êre bikin. Şehîd Wedat rojnamevanê peyamnêrê Roj News bû. Roj News ser kompanya Çetir kar û xebatên xwe yê azad dide meşandin Herêma Kurdistanê de. Şehîd Wedat wekî tête zanîn 13/8/2016 saet 10 roj spêdê beyanî pêşçavê xelkekê gerekekê wekî Maltayê şarê Duhokê hate revandin û dû da bi rengekî hovane hate şehîdkirin û piştîngî Cestî wî li ser şeqamê Sêcê hate havêtin wekî gelek kesên dîtir. Şehîd Vedat nisbet devera Behdînan xaseten bajêrê Duhokê şehîdekî rastî dilê mirovî de birîne gelek mezin vekiriye. Ew momente ji layê kes û karên ew ê destkarî tû projeyê de kirin, ew proje berhem înandin, ew rû kenawenda Silêmaniyê damezrandin ku nav da şehîdên heqîqet nayê wan cih digirin. Rastî spasiyeka germ bi wan dikem, fikreka gelek cane, hizreka gelek cane. Hêvîdar im ev hizre deverên dî jî yê Herêma Kurdistanê bêne damezrandin. Dagirkirina dewleta Tirkiye bo Herêma Kurdistanê em vê re careka dir şermizar dikin. Peymannama Bexda û Enqere jî em şermizar dikin ku herê dawî du rojnamevanên jin hatine şehîdkirin Herêma Kurdistanê rengeke xiyanetkar e. Navê te jî ew ket wê ewê de yê amade ye hatiye nivîsîn. Gulistan û Şehîd Hêro navê te jî nav de hene. Silêmanî rastî şarekî gelek giring e. Warê çand û huner, warê şoreş û her warekê de giringiya xwe hebûye, cîwaza xwe jî hebûye. Lewma Silêmaniye hêvîdar im deverên dî jî wekî Silêmaniyê cih bidet, rêkê bidet dengê azad, mirovên azadîxwaz ku nav de şên bibine nûnerên xelkê hejar, dengê heqîqet bête ragihandin.